Salih Muslim mirov dikare wiha pênase bike, kesayeteke netewî bû, kesayeteke kurdînî bû, kesayeteke ku ji bo çareseriyê her tim xebat dikir, hem ji bo çareserkirina doza kurdî hem jî ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî her tim di axaftinê xwe de û di rêgezên xwe de herî esas li ser diyalogê xebata xwe dida meşandin. Ji bo wê jî mirov dikare bêje hem kesayetek siyasî bû, hem kesayetek netewî bû, hem kesayetekî di nav civakê de di hundir û derve de bi rastî jî cihekî wî teybet hebû. Şehadeta Bavê Welat xesaretekî mezin bû rastî ji bona gelê Kurd, ji bo Sûriya. Însanekî Bavê Welat rastî sembolek bû, pêşengek bû û rêveberek bû. Hem destpêkê em karin bêjin yek ji wa yê ku di li Tirkiyeyê dema ku zanîngehê de hendese dixwend Tevgera Azadiyê nas dike, Rêber Apo nas dike û dostaniya xwe bi Rêbertî re, hevaletiya xwe bi Rêbertî re heya talî dewam kir. Însanekî ku ji bo wî na em biaxivin dibe ku têrê neke lê ema bi rê hevaltiya bavê welat re bi ew sozan ku ji bo vê rêxistinê ji bo welatparêziya xwe îsbat kir tiştekî wisa pir bi wate, pir bi qîmet, pir bi nirx. Yanî em karin bêjin bavê welat şehîdekî kedê, şehîdekî nirxê. Şehîdekî xeta azadiyê ku bi xwe ve, bi zarokê xwe ve fedekarî heta dawî ne tiştekî wisa hesan e. Belkî her kes jî nikaribe wê nav bike. Lê ama dîsa jî di van merasîma de, di van bîranîna de em bi rastî hem bi xemgînî û hem jî bi hestekî ku em karibin ji bo Xeta bavê welat tekoşînê berdewam bikin em wê sozê bidin ji bo wî ji bo hemû şehîdê xwe.